Dem baş temaşevanên hêja ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser danûstandinên Cinêf û Astana, beşdariya Kurdên Rojavayê Kurdistanê di wan danûstandin de. Her wiha rewşa siyasî û ewlehî ya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Fewaz Mehmûd endamê Desteya Rawêjkarî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Mamosta tu bi xêr hat li stûdyoya Arkê. Sax bi ser çawa. Destpêkê ez dixwazim em ji Astanayê dest pê bikin. Astana beriya Cinêf tê ji bo çi ye? Belê. Ser çava bi te û silav ji bo temaşevanên hêja. Taban ev pirsgirêka Sûriyê bû şeş sal yanî gihişte qonaxekê pir xerab û kesên penaber û pirbûna wa û û tebîatê bi dû wa di û çûna wa dewletê Ewropî û ew pirsgirêk gelek jê derketin. Di du yanî ev dewletin herêmî wek Îran meselan yan Tirkî ewa jî dema dawî ev kaxetana bo berjewendiya xwe yanî bêhtir istixdam kirin. Ji bo wêna bêhtirîn yanî em karin bêjin Emerîka bi şeklê wê nexuyayî û Rûs jî li pêş yanî wek yekser nû ew ê berpirsiyarê yanî bê vê melefî bi alîkariya Îran û Tirkî bi xwe re ji ber Îran jî rejîm pê ve girêdayî Tirkî jî ew opozîsyon pê ve girêdayî. Dîtin û li ser erdê kesê leşker Ew ê biryar bêhtir bi wav girêdayî bêhtirîn ji kesê yanî ew opozisyona siyasî. Ji bo wê dîtin ino yanî ew komîtên leşkerî yan ew fesailê museleh wa karibin ber bi xwe dibînin yek Taban yanî ew berjewendiya wa jê heye yan an dixwazin encamekê jê werbigirin. Çima ji ber wextê kesê van grûpê eskerî ew leşkerî karin kaxeta siyasî ji dest opozisyona siyasî hinkî werbigirin Û ev jî lîskeke bi rastî anaka bi xurtî anaka gazin jê dibe li gel hey'a a ulya a mufawedata gazin ji vî îşî dibe ino kesê leşkerî jî ne ew bi hev re hevbeş yanî wek tê bêjin îşikî bi hev re dema berê jî û niha jî yanî xwestin li hev bi hev re kom bibin xwestin ew karekî li cîkî bibe wa kom kirine ser hevdû. Yanî ew xwe berê ne ne ser hev in û dema dawî jî ji bo vêna te dît çawa li bin guhê hev ketin, çawa ji hev cuda bûn, çawa şerê hev kirin. Muhim yanî zeîfbûnik jî dixuliqîne li gel wana. Di do wan dikişînin warekî bi xwe girê didin. Yanî gelek berpirsyarê van grûpê leşkerî hene anaka şer dikin yan ile dixwazin. Pêş diherin bo beşdar bin heger li Astana yan li Cinêv yan pehra wa di pêşerojê de hebe. Pehra wa kesayetî ye. Biryar bo Astana roja çarşemê û pêncşemê were lidarxistin lê ji bo pêncşemê hat paşxistin. Ev paşxistina he ji bo çi bû? Ev ji xwe te dî hinek belê hinek jê dûr xistin hinek ji Berê hazir bûbûn li Astana wek Mihemed Elûş û dûr xistin û hinek jê dijî bedêla wan hazir kirin. Ana ka guftugo çê dibe ji bona hinek xwe bidin alî hinek têkevin şûna wa di micar ana ev e. Texîra wê ji ber ev şanda gi tê xwestin here şandikî piçûk e ne wek a berê ew şanda berê. Wek taqim ana tê di ne beşdar e. Hinek ji wa beşdar in, hinek jê dûr xistin, hinek jê dixwazin lê zêde bibin. Ji bo wê jî rawestandin demekê ji ber serokê ew ê ji wê şandê hingî Elûş bû û ana ne tê de yê. Muhim ev îşana dibin. Ji bona karibin kaxetikê ji wana emze bikin. Belê mamosta Astana yek tenê Astana yek şandên siyasî her wiha leşkerî jî beşdar bûn. Vê carê tenê Astana do tenê leşkerî ne. Ew sedem ji bo çi ye? Yanî tenê dixwazin şer li Sûriyê rawestînin yan jî berjewendiyên dê hene? Ez dibêjim yanî belkî ji bo newekhevîkê bixulqînin navbera. Wî warê leşkerî û warê siyasî. Warê leşkerî ji ber ev kesane wextê bibîn bercewendiya wa tê de heye bi şêweyekî wê erêbûnê li ser bidin. Ew erêbûn jî ne wek ya siyasî dixwaze bi rastiyana gazin di vê de ne, ne wek hevbûn e. Tê xwestin xwediyê wê tertîbê dikin, yanî wên rûniştinê datînin û daxtê jî dikin û gefa jî li wa dixwin. Yanî dibê heger ev îşana wek hatiye tertîbkirin sistem jê re nebe tera wê xerabiyên mezin çê bibin. Yanî illa divê bikin jî. Ev dax dike li ser aliyê siyasî û li ser aliyê leşkerî jî yanî ji bo pêk were. Belê westa li Astana yek lihevkirinek Rûsî, Tirkî, Îranî hebû. Gelo li do, Astana do, ev lihevkirin heye yan ne? Ê her heye. Îro ro encamê wî şerê mezinî gi dibû li Heleb û xeyrî Heleb û şikestina wan grûpê leşkerî. Îro li Astana ew encama wê yanî wê çi werbigirin bêhtirîn yanî Rûs û Îran şirîk in. Bi rejîm re û ew ne dûrî hev in yanî ew hevrêzî di nav wa de her heyî mumkin e tiştin wek cê xîlafê biçûçik hebin û wê hebin jî lê ew cî biçûçik in ne mezin in di nerîna min de yanî. Belê nebeşdariya Kurdan di Astanayê de çi bandora wê heye? Bi tekîd daxwaziya me wek Kurda yanî gerek hebaya. Beşdarî û dema pêş te dî ew şanda kurdî hebû. Lê bi îtîbar anaka bêhtirîn mewdû herêma herêma Sûrî yan wêrankirî yan şer tê de yê. Bêhtirîn ew e. Ez dibêjim yanî fe ji ber wê yanî beşdarbûna Kurda tê de wê kî bi yanî ê leşker îro PYD yê û YPG yê û bi rejîm re ne û gazin jî hene teban gazin di cihê xwe de ne gelek jê ji aliyê opozisyonê ya ji aliyê wa grûpê şer dikin çekdar nerazîbûn cem wana heye bi rastî fe ji ber wê na yanî ez dibêjim dema Pêş ditê Kurd ne beşdar bin di meseleyê çareserkirinê de yan mafê çarenûsa Kurd yanî tê de ne xusaret tê lazim her hebe. Lê ew leşkeriyê yanî wek li xur û safî leşkeriyê û ê leşkerî ê me ê me yê tedî leşkerê me yê Rojava jî qedexe bû yan nakokî û îş xerab yanî dihatin gotin ji layê YPK ve û qebûl nabû îla axirî fe hebana her wê pehrik me tê hebaya ev jî ji ber nelihevkirina me yî yanî ew bêhtir yan teserrufatê vê vî alî ê me yê em dihesibin ser Kurda wek YPK teserrufat em jê dixwesirin di wê nade. Belê ev nelihevkirin çi ziyanê digihîne? Ev mana. Di kongreyên navdewletî wek Astana û Cinêfê de. Ez dibêjim îca Cinêf warekî din e yanî Cinêf wek danîna prensîpên destpêkê yanî mebad ewweliyê tê danîn û bo veguhestina siyasî bo Sûrî, Sûriya nû û rawestandina şer bêhtir yanî. Yanî destûr yanî ew mebadi prensîpên tê wê bên danîn piştre di hundirê navaroka wê de û tefasîlê wê hene. Di wê de helbet yanî hebûnekî bi xurtî wek ez tê digihêm jî berî niha jî wek nûçeyên gihiştin me yanî ew şand wê bê guhertin yanî ew şanda îro li Cinêv şandik di tê xwestin îcar ji bo naveroka destûrê û danîna wê û beşdarbûna me. Ser Cinêvê ez dixwazim hîn li ser Astana rawestim. Li Astana Kongreyê Astana du beriya Cinêv beriya Cinêv çar bi çend rojan tê lidarxistin. Armanc ji vê yekê çi ye ku beriya lidarxistina Cinêvê Astana jî were lidarxistin? Belê ew qizinckirina hinek kaxet bi nisbetî rejîm yanî yan kesê berpirsiyar yanî ew Îran û Rûs erê Tirkî jî tedî behrek jê lê tesewira min de yanî Tirkî her û her dema dawî xuya bû opozisyonê hinkî difiroşê yanî yan danûstendin kê muqayeda kê tê dike bi nisbetî xwe û wadih jî Way Tirkî tedî fêda ku ji xwe re tê dikiriyê di derbasbûna hinek herêmê di hundirê Sûrî de. Tê di zelal yanî fe bêhtir opozîsyon tê di wê bixesir ji ber wê hinek jê wek kes bixwazin cê xwe bigirin yan hebin ser hesabê ew hala bi hev re hevbeş tev di û hevrêzîk hebe û ew hevrêzî jî di layê siyasî de giş hevdûgirtî be ji bona xurt be. Ew dikare bêje perçe dibe. Ew perçebûna wê na li gor gotinên yanî kesê di opozisyonê de bi zimanê wan diaxivin ew vê dibêjin anaka fe ew tê dixesirin heya kîja astê xisara wa yê bi rastî xisar tê heye û her wextikê jî rejîm yanî pêş diçûye her Cinêva yek Cinêva her derbê te dît wek kaxet in li gel xwe girtî û her yanî ew lihevkirin bi cî nebûye ew veguhestina siyasî tê qonaxek din ne wek opozisyon dixwaze yan wek tefsîr dibe di mesela Cinêv de ana dibêjin yanî wek hikûmetekî hevbeş çêbibe yanî halak niştimanî di hundirê Sûrî de çêbibe. Ji ber wê jî yanî her û her muarada paş divedigere opozisyon. Paş divedigere dixwaze îca tiştin biçûktir yanî ana ka tiştê heye rawestandina şer e. Xelk vegerin, kelûpel û tişt û alîkarî bigihê xelkê. Tiştê mayî di hundirê welat dê wêran nebûye bimîne saxlem. Yanî tiştin ji wî hawî dixwazin gelo ew jî heya kîja astê wê bigirin yan wê bistînin werbigirin ew jî hîn di guftugoyê de ye. Belê mamosta ragihandina rejîma Esed heta niha beşdarbûyên opozisyonî yên grûpên çekdar wan bi terorist wesif dike. Gelo wê çawa li gel terorista rûne? Wê çawa wê gelo wê bi ser bikeve ev astana? Belê ana ew dixwast bi wê gotinê yan bi ew şiar karibe şerê xwe berdewam bike û li waxîne û dikir jî û yanî erêbûn jî li ser hebû ji gelekî cîhetê derdor yanî wek Îran wek heta Rûsya yan heta Amerîkî yan Ewropî erê rexn dikirin lê bes tu alîkarî yan ti di warê rexnî wek terceme li ser erdê û ew rexnê we heya kîja derecê karibe rawestîne wê wê wêrankirinê û xerabûna wa bajara nedibû. Belê mamoste em werin ser Cinêfê. Di nav şanda opozisyona Sûrî de navê wan niha hatine ragihandin. Hîn nakokî li ser temsîla yan jî nûnertiya opozisyona Sûriyê heta niha heye di nav platforma Mosko ya Qahîra û şanda opozisyonî ya ku beriya niha li Cinêfê amade bûye. Ev nakokî heta heta kengî wê berdewam bin wê Sedem jê çi ye yan jî armanc jî jê çi ye? Wela wek ez tê digihê min xwendina me yanî tu dî ber hev de hatiyê dikare bêje yanî ew menesa Mosko a Qahîra jî ew jî tê xwestin hazir bibin tesewira me wê her yek ji wa jî hazir bibe ew bêhtir azad in ji xwe ê xwe kê datînin yanî wek ez tê digihêm wê ew jî beşdar bibin piştre ew civatekî nav wana wek Yanî opozisyona hevbeş bi hev tev di yanî karibin sîxakê bê nivîsandin yan ew programê xwe deynin li bo Sûriya nû yan bo meselê siyasî, meselê veguhestuna siyasî. Bêhtirîn meselê destpêkê yanî ew prensîpê Cinêv ji a yekê û ta a sisiya ew pê taban muttefiq in yanî tev di. Lê meselen du bi tekîd yanî hinek wê nêzîkî rejîm bin wê hinek ew newekhevî mumkin peyda bibe tesewira min ew jî tê xwestin bibe yek yanî ew pel rûpela wa yê bê teqdîmkirin yan kî bi navê wa biştexile te dî ana Nusr el Herîrî hatî danîn ew serekê serokê vê opozisyonê di Cinêv de bo meşrû yek be yanî ew proja wana yek be. Û dextikî heye wek min ha destnîşan jî kiriye yanî dextikî navdewletî heye ino lazim e encamekî jê bê wergirtin yan eleqel qonaxek be evaya di wê zincîra çareserkirina rewşa Sûrî. Belê mamoste me her navirekî û min car dî vegerin û hevpeyvîna xwe berdewam bikin. Belê temaşevan hêja navirek û carek dî em lo vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek dî dem baş, car dî mêvanê xwe mamosta Fewaz Mehmûd Bedger mamosta tu bi xêr hat li stûdyoya Erkê car dî. Ez dixwazim ser nûnertiya ENKS'ê yan jî Kurdan di Cinêv 4 de tu çawa dibînî? Belê. Rêjeya wan. Belê ew beşdarbûna Kurda taban cê rehetiyê ye û her pêdiviya wê na heye Kurd beşekî ji pêkhateyê û miletê Sûrî ne. Her heye û baş e jî yanî wek ez tê digêm guhlêdanek jî bo wêna heye û şandame şandikî hêja ye yanî tu kar bêje heger Doktor Hekîm be yan mamoste Fuad be tê digê di meselê siyasî de û di meselê mafê milet de û tesewira me yanî bêhtir ana Ne meselê taybetî yanî wek tefasîlê meselê Sûrî wek min destnîşan kir yanî di wê prensîpî distûr de ê distûrî de yanî ew dema roj pêşerojê de wê ew tefasîla bê danîn. Em mirtah in teban di vê na û wê çêtir baş xwe şan da me her başqeba lê tê gotin yekcar nû evana yanî nuwênerê Encûmena Niştimanî ne. Wextê bi di ragihandinê de ev tê gotin û wextê di nivîsandinê de tê nivîsandin bi rastî ev cê rehetî ke cem miletê me yî kurdî tev yanî îro ro ne wek Cinêva yek û do sê îro tê gotin ev niwênerê Encûmena Niştimanî ne yan niwênerê kurdî li Sûriyê ne, miletê kurd li Sûriyê ye. Belê rexne li we tê kirin dibêjin rêjeya Kurdan di yan jî ya ENKS'ê di nav şanda opozisyonê de kêm e. Tu çi li ser vê yekê dibêjî? Tesewira me yanî baştir her yanî hebûna me re zêdetir be lê tesewira me heta yek be jî yanî di meseleyê kurdî di talema temsîla kurdî ye û talema Negihiştî wê qonaxa meselê çarenûsa Kurd yan rewşa Kurdî di hundirê welat de ew nabe cê rexna tê gotin yanî rexin her tên gotin yanî di her warî de tu çi dikî jî rexin hene bi rastî yanî lê wek ez tê digêm ez dibînim yanî ev temsîl baş e pirsgirêk Ne li cem me yî yanî ême tu mişkiletê tune heger sisê bin ya çar pênc bin. Mewdû jî ne wê tesbît bibe inu va sisê di Cinêv de hazir bûne mana xwe sibe di çarenûsa kurdî de yanî bo danîna wê wê sisê mesela ji çilî bin ji çilî sisêyî ta ji sedî çiqas dike yanî meselen heft dike yan heşt dike ne wayî yanî ew pê nayê pîvan. Yanî çarenûsa kurdî pêşerojê de bi nisbetî vê hûnû qas hazir bûne mana wê hejmara we ew ne ew e û yek carna bi dehayî Û deh jî carinan ne şert yanî kesê hazir bûne cê hêviya me ne cê sîqetê û behweriyê yê em bi hêvî ne wê karibin yanî tiştê tê xwestin û taban danûstendin jî û şêwir jî û ew jî di va mesela di wê hebû û negiyayî wê qonaxa yanî nîqaş û guftugo li ser çareserkirina rewşa Sûrî bi çi şêweyî wê bibe. Belê mamosta, vê carê Cenêv 4 gelek aliyên opozisyona Sûriyê, gelek hêz û aliyên siyasî her wiha serbixwe di nav şanda opozisyonê de ne. Heta niha jî PYD ji derveyî her du şandan e. Hûn çi li ser vê yekê dibêjin? Ê mixabin yanî ev li wan vedigere kewn ji du aliya yek jê yanî hevgirêdana bi rêcîm vê yan ew hevrêzî yan ew alîkariya bi hev re ew ber çava zelal yanî xuya yê. Di du Ew helwest a tê xwestin yanî bi nisbetî wa ino helwesta wa dijî rejîmê ya heya çi astê bi opozisyonê re yan heta mesela kurdî wek proje li cem wa çi heyî çi tune yî ev jî ne zelal e. Evana bûn sedem yanî gi ne beşdar bin mixabin. Berê niha min nîşan kir yanî heger ew hevrêzî li gel Encûmena Niştimanî Kurd bûba, Pêşmergê Roj hebana li ser erdê wê tiştekî diba wê çaxê mumkin şandikî bi hev re hevbeş leşkerî jî ana li Astana jî hazir ba. Gazna me ji me yê bi rastî ev jî kêmanî ki îro ro li ser erdê heye em bi hêvî ne yanî rojê tên derbas bibe yanî em tecawuza vê meselê karibin bikin û em karibin her û her Bi hev re ne ew be yanî ew nikarin tişkî bikin. Belê şanda kurdî li Cinêfê çi ji wa tê xwestin bikin? Bi rastî yanî. Çi ji wa tê xwestin belê. Belê yanî. Hêviya me di mesela ew prensîpê destûrî anaka rawistiyan wê li ser wa be, ewana wê dergehî bin bi nisbetî pêşeroja destûra Sûrî yanî ew meselê pêkhateya heya çi astê meselê mafê wa tedî gelek destûr hatin daketin ser masê ji a Sûrî efwan a Rûsî piştir Sûrî guherîn yan nerînê xwe ser wa da guherî guhertinin şofînî bûn bi rastî bi nisbetî programê hemahengiyê yanî wek îtîlaf ew jî cem wana nexweş e em nerazî ne em ji Ne ji opozisyonê û ne ji rejîm ne razî ne bi rastî bi nisbetî yanî çareserkirina mafê miletê Kurd li Sûrî tevlû ême wek îtîlaf yanî wek lihevkirinik cem me heye û qebûl kirine wek mafê Kurd wek milet li ser erda xwe û pirsgirêka wî pirsgirêkek niştimanî ye û lazim çareser bibe û xelkê tehde bûne ji wan Mumaresatê şofînî ê berê bûne tewîd bibin yan mafê wal wa veger ev giş nav me heye. Bi nisbet rejîm tune ye. Bi nisbet rejîm hîna ew li ser wê nerîna xwe şofînî yan pê mutajaret ki bi rastî bi nisbetê meselê erûbî ê me em lazim Firset û munasebak tarîxî yê çênabe ji xwe em qebûl bikin ya em ez dibêjim yanî di wî warî de îro ro firset heye di warê navdewletî de piştgirî heye û wê her hebe jî xwendina me jê re lazim fêde sûde wer jê bê girtin û em ji du aliya bişixulin di warê siyasî di warê ser erdê meydanî jî bi hev re Lazim ew dergeh vebe bi alîkariya dost û ê wek Serok Mesûd be heger bi wasta wek Amerkana be wek dostê me hen heta Rûs meselen giftugo û danûstandin bibe illa mesela Kurdî taybetîk wê heye herêmik wê hebe tevl û ne mes miletê Kurd yanî ew pêkhateyên tev Kurda jî hene ne Kurd tenê ne yanî wek herêmikê taybetîk wê çêbibe. Di warekî yekîtiya welat yanî wek tê xwestin şeklê bêhtir em dibînin a federalî. Belê wisa te behsa Amerîkan kir, te behsa Rûsya kir. Niha Amerîka ji danûstandinên Cenêfê yan jî Astana Amerîka dûr e. Vê dûrketina Amerîka tu çawa dibînî gelo wê bandora wê li ser çareserkirina krîza Sûriyê çi be? Wela ew tedî berî niha min nîşan kir yanî heger ew vî îşî dike bi şêwirdariya Amerîkana, Ra'yeke. Lê dema dawî yanî wek tê xuyanîn ber çava yanî Rûs hinkî ew mecala bêhtir ji xwe re biriye û Amerîkî jî bêdengî xuya dike li gel va mesela. Ev di raya min de evaya wê pirsgirêkek be heger wa be yanî Amerîkî ne di sûret de bin heya dawî û ne beşdar bin yanî ne rola wana tê de ne xurt be. Wê pirsgirêkek bi dema bê wê bi ser nekeve jî. Wê bi ser nekeve jî Cinêv li eno niha jî xuya dibe bi rastî gelek pirsgirêk peyda dibe nav opozisyonê bi xwe bi xwe nav ecindê hene ew ecinde ew alî yên piştgiriya wê dikin yan dixwazin bi alîkî bi alîkî didihere ev tiştana ana heye yanî kaxet hinkî li hev dikevin. Ne wek ber çavayan xelk hêvîkê ser deynin û wela Cinêv û ew ez jî dibêjim wê demik di wê dîsa dirêj bike. Belê mamoste niha Amerîka projeyên din û li Sûriyê hene ew jî deverê aram e yan jî deverên aram li Sûriyê. Hûn xwendina we ji va deverê aram re çi ye? Amerîka çi dixwaze li Sûriyê bike? Belê ji xwe mane berjewendiyê Van dewleta her di herêmê de hene û her di pêşerojê de lazim her hebin û ew tertîba herêmê a tê kirin divê li gorî pîvanê wa bin. Yanî wek dibêjin yanî ew cengê cîhanî yek û cengê cîhanî di do, herb alemiya ewil û di do û tertîbatê kirin dibêjin ew tertîbat hinek jê yanî pêkhatiyên herêma Rojhilata Navî gelek ji wan negihan mafê xwe û ji wa Kurd yanî gelek cara ev tê gotin. Yanî hebûn îro hêzê hene ser erdê ê leşkerî tevl û rejîm zeîf ketine. Û wê nikaribin aramiyê têxin herêmê yanî behsa wek te nîşan kir yanî ew herêmên aram. Peyda nabe heger hêzên xurt û mezin tune bin. Ji xwe hêzê leşkerî yan rejîm û min dixwest ez vê jî bêjim. Mumkin ew çekê li dest wa di bi xwe lazim kêm bibe. Mumkin demek tê yanî ev grûpê leşkerî sîlahê wa bê wergirtin ji wan a. Yanî bê stendin. Çawa ew herêmana wê aram bin. Fe ev hebûna wan sentera bi nisbetî Emêrkan eleqel ya hinek Rûsyê ne. Ev ji bo tertîba pêşeroja tê. Yanî em rehetîk xwe tê dibînin di dem herêma kurdî de bêtir wextê hene. Ev jî wê piştgirî bi tesewira me wê herêma kurdî ber bi aramiyê dihere. Deverên aram projeya Tirkiyê bû ya berê ku ji devera ku niha Tirkî ketiye li Sûriyê. Gelo Tirkiye wê devera ku standî bi şer wê radestê Amerîka bike yan jî çawa? Wala di vê xalê de belkî ez ne wek geleka tê gotin yanî hinek heger ji PYD'ê aciz in yan ji silûkê wa û taban ez hey yanî mumarezatê wa û gelek xerabî ew hene lê ez ji aliyê xwe dibêjim derbasbûna Tirka Berjewendiya Kurda tê tune. Yanî ez pê bigazinim û min gelek ser vê nivîsî yanî. Tirk her û her yanî mesela sereke ji warê yanî rola Kurdî ye. Yan hebûna Kurda di herêma xwe de jê bigazine, jê bitirse, dibîne wê li cem wê jî Kurdê Tirkî jî piştre ew jî wê yanî pirsgirêkekê jêr bixulqînin. Tirk neheq divê de lakin çima heya demekê yanî qedexe bû jê re derbas bû û dema dawî derbas bû ev jî heyî tesewira me yanî piştî ew têkilî navbera Tirkî û Amerîkana gihişt astikê nexweş û Amerîkana dît wê mumkin bixesire yan wê kaxet hinkî li hev kevin heyanî Karibe dîsa vegerîne li'nu cê nigê wê jî Tirkiya û di Hilfê Atlasî de û. Belê mamoste, pirsa min ya dawiyê, gelo Cinêv 4 wê çareseriyekê ji krîza Sûriya bibîne yan jî wê Cinêv 5 û 6 û 7 jî hebin? Tesewira me yanî ew qonaxeke yanî wê piştrî wê jî hebe lakin qonaxeke mumkin hinek nêzîkbûn navbera hikûmetê û opozisyonê hinek nêzîkbûn bixulqîne yan karibe yanî çareserîk besît ji rawestandina kar îro ro bûyî jî yanî ev jî hinkî çareserîk bûye rawestandina kar bûye ev mumkin dema vê qonaxê bixulqîne lakin wek pêşgotin be yanî Pêş ku muqeddîme be bi nisbetî merhelen du de ez dibêjim wê pênc jî hebe piştre şeş nizanim heft lakin ev qonaxeke di warê çareserkirina rewşa krîza Sûrî. Belê gelek spas Mamosta Fewaz Mehmûd endamê Desteya Rawişkariyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di stûdyo mêvaniya RK bû gelek spas. Ser çava spas ji we re saet xweş. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşî de. Her şad bin.